Husên Omer berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ya Tora Medyaya Rûdawê li stûdyo mîvanê min e. Gelek meseleyên pirsên girîng hene. Em ê got û bêj bikin Hesên tu bi xêr hatî. Spas Dilbixwîn xêr li te bê. Sax bî. Hesên tu nû ji Heleb hatî ne? Belê. Çend rojan li Heleb bûyî tu. Heleb hem bîranînên min li wê derê hene. Rast. Hem bîranînên te li wê derê. Belê. Te li Heleb xwendibû ne? Belê. Min Heleb xwendibû jiyana min jî li Heleb bû heta şer derket. Ya fêrkirina zimanê Fransî jî li Heleb bû min jî li Heleb xwend bi rastî. Heleb ji bo me cihekî xweş e. Yanî bajarê yekemîn piştî Kobanê ku ez bajarê yekemîn ê mezin ku min dît bi rastî Heleb bû. Yanî ji Kobanê derketim min çavê xwe vekir ya û min dît çiqas bajarekî mezin e û Heleb a. Û ciwan e. Ciwan e jî. Mirov rast bêje. Hesên kî Heleb hukum dike? Kî Heleb îdare dike? Dilbixwîn piştî 13 sala ji dûrketinê ez vegerame Helebê çar roja lê mam. Tu dizanî Heleb yekem bajar bû ku piştî vê operasyona li ser desthilata Sûrî dest pê kir, Heleb yekem bajar bû kete destê wê çaxê Heyet Tehrîr Şam û hevpeymanê wê de. Ji ber wiha bêhtir ew ê ku li Helebê kontrol dikin ew esayîş û û ewlehiya giştî ya Esayîşa Rêveberiya Xweser li taxên Kurdî û ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûrî li tevahiya din a bajêr. Diyardeyên leşkerî wan li nav bajarê Helebê tune bûn bi rastî. Yanî hebûna wiha artêş û çek û ne. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di destê hêzê Kurdî de ne. Hîç hebûneke Hêzê hikûmeta Sûriya li nav wan herdu taxa nîne, tenê li deriyê wan taxa rêbendên li hember hev hene. Yanî ku tu gihayî dawiya Siryana nû jê re dibêjin Heyî Zihûr yan jî Şara Zihûr. Li wê derê talî rêbendeke ji du nefera tenê ê ewlehiya giştî ya hikûmeta Sûriya hene. Li tenişt wana ku vêce tu tê derbasî nav taxa Eşrefiyê bibê. Esayîşê Rêveberiya Xweser in. Hêminî û aramî di nav wan de heye. Hîç hesasiyetek yan aloziyek nîne di navbera Jiyana xelkê xweş e Hesîn? Jiyana xelkê gelekî normal e li nav bajarê Helebê. Ew destêwerdan û ew di kar û barê xelkê de nîne. Hemû cihê ku ez lê geriyame min hîç tiştek nedît ku dest Werdanek di jiyana xelkê yan şêweyê jiyana xelkê de heye nîne. Xizmetguzarî kêm zêde ji berê baştir bûne li Helebê. Tişt berdest in, her tişt peyda dibe. Bihabûn heye, tiştekî normal e yanî piştî şer û wan. Xelk ew tirsa berê ya rejîmê ku di dilê xelkê de bû di her livek û tevgera xwe de û di her kêliyê de ji rejîmê ditirsan ewna nîne li nav xelkê. Bi rastî yanî tiştê min dîtî ez yanî temenekî dirêj min li Helebê qedandiye. Dostê min î Helebî hene, ê Xiristiyan hene, ê Kurd hene. Ew çend kesê ku me li ser piya hevdû dîtî yan jî em pev re man demekê û me behsa rewşa Helebê kirî. Rehetiyeke giştî di nav xelkê de heye. Tirsa ku heye yan jî pirsa ku xelk ji xwe dike yan jî cihê balkêşiya xelkê ye, gelo ev rewşa hêmin û aram û asûde wê berdewam bibe ya na? Û xelk dibêjin eger bi vî şêweyî berdewam bibe yanî hîç acizî ew ji rewşê nîne bi rastî li Helebê. Aha Hesên ez mesela Helebê em ê bi dawî bînin. Hejmara nifûsa Kurdan li Helebê çiqas bi eceb? Dilbixwîn ji dema ketina rejîmê heta niha de guhertin gelekî ser hejmarê bûye. Yanî ez ê ji te re nimûneyekê bînim. Hejmar bi hejmar wurdî kesî ew amar nekirine. Lê ez ê ji te re nimûneyekî nîşanê didê. Mamosteyekî dibistaneke li taxeke nîv kurdnişîn nîv erebnişîn Li nêzîkî taxa Siryan. Li wê derê wî mamosteyî ji min re got, berî ketina rejîmê û berî salekê hema hema Kurd li dibistana me nemabûn xwendekar. Gelekî hejmara wan kêm bû. Piraniya hejmara wan ji van taxê rojhilatê Helebê wa bû. Dibê niha ew dibistan vegeraye weke serdemê berê. Piraniya xwendekarê wêna Kurd in yan jî xelkê nişteciyê yanî hev hevbeşê Kurda di niştecî bûnê de ne. Wate guhertin li ser. Demografiya Helebê gelekî hatiye kirin ne tenê ji bo Kurda. Ji bo taxê dî jî yanî em li gelek ciha digeriyan digot eger berî ketina rejîmê tu bihata vê derê te kêm xelk didîtin hindik malbat te dîtin yan tevger gelekî zî lawaz bû. Niha gelekî berfereh bûye xelk gelek vegeraye bajarê Helebê di nav de Kurd jî ew taxê Kurda bi taybet jiyan weke berê xelkê Kurd Tevgera xwe, karê xwe, hemû tiştê xwe weke berê dikin. Baş, ez werim ser meseleye serdana Ehmed Şera Serokê Sûriyê ji bo Fransa serdaneke girîng bû bêguman. Yekemîn serdana Serokê Sûriyê niha bû ji bo Fransa yanî ji bo welatekî Ewropa. Tu hem medyayê Fransî dişopînî hem mamosteyê zimanê Fransî. Ev girîngiya vê serdanê ji bo Kurdan Hesên dixwazim bizanibim çi ye? Bi taybetî Macron eşkere ji Şera dixwaze ku bi Kurdan re bide û bistîne û dibêje ez piştgiriya Kurdan dikim. Belê, Dilbixwîn daxuyaniyên Macron li ser mesela Kurdan û li ser mesela Hesede û li ser mesela rêkeftina di navbera hikûmeta Sûriya û Hesede de nîşaneke zelal e ku îtir ew piştevanî û hevpeymaniya serbazî ku li gel hêzê Hesedê hebû ku gelek cara bi navê hêzên Kurdî tê navkirin di medya Ewropî de û li raya giştî ya Ewropî û cîhanî de jî ew piştevanî û hevpeymaniya serbazî ketiye warekî siyasî de. Vêca pirsa Kurd li Sûriya, hebûna Kurd, hebûna hêzên Kurd, hebûna statuya Kurd bûye babeteke siyasî ji bo Ferensa û ji bo tevahiya welatên Ewropa ku Ferensa niha serkêşiya wê yekîtiyê dike weke hêza siyasî a yekem li tenişt Elmanya weke hêza aborî ya herî mezin di Yekîtiya Ewropa de. Ev nîşana wê yekê ye ku îtir mesela Kurd li Sûriya weke meseleke siyasî, Ewropî, welatê cîhanê nêzîkî wê dibin. Nîşana wê jî çend prosesek hebû yanî çend nîşanek hebûn. Em dizanin Ferensa nûnerê xwe destnîşan kiribû li bakur rojhilatê Sûriya li rojavayê Kurdistanê roleke Ferensa mezin di nêzîkkirina aliyê Kurdî de û li darxistina ew konferansê netewî hebû. Wezîrê Derve ê Ferensa bi eşkere bi General Mezlûm Ebdê Fermandarê Hesedê re li vê derê li Hewlêrê civiya. Berê jî Serokê Ferensa hem Macron hem ê berê jî Hollande şandin ji YPG û YPJ li Êlîzê pêşwazî kiribûn. Lê bi vê eşkerehiya ku Macron di konferansê çapemeniyê de axiviye û bêguman di dan û standinê ku bi şer'e re jî di odeya girtî de jî kiriye ji derbarê mesela kurdî de şikere dibe îtir mesela kurdî li Sûriya meseleke siyasî ye girêdaye çarenivîsa Sûriya û sîstema birêvebirina Sûriya û prosesa siyasî li Sûriya û siberoja Sûriya. Gerek kurd jî baş vê nameyê bixwênin û li ser vê bingehê reftar bikin. Ev serdan ne tenê derfetek bû bi rastî ji bo Kurd yan ne tenê giring bû ji bo Kurd yan pêkhateyekî dî. Ev derfetek bû ji bo Ehmed Şer'î û Sûriya bi xwe jî deriyê herî mezin li Ewropa li pêşiya Şer'î hate vekirin ku deriyê welatekî zilhêz, endamê daîmî di Encûmena Asayişa Navdewletî de, xwedî rolek û pêgeheke taybet di Sûriya de li ser asta dîrokî û li ser asta nihayî jî. Şer'î karê vê derfetê. Sûdê jê werbigire û ji bo Sûriya û ji bo siba roja Sûriya baş bi kar bêne. Eger ew pêşniyarê ku bêgoman Macron ne tenê bi navê xwe weke bi navê Ewropa jî kirine karê sûdê jê werbigire û karê yanî eger pişt jî li van pêşniyara û eger reftareke ne erênî Bike wê bandoreke wê yî nerênî li ser siberoja Sûriyê û desthilata şer'ê bi xwe hebe. Okey. Di demeke wiha de ku eşkere serokê Fransa ku welatekî Encûmena Asayişa Navdewletî ye, piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike. Lê Kak Hesên meselen 26 mehê konferansa yanî meha derbasbûyî konferansa niştimanî yan jî yekrêziya Kurdî li Qamişlo çêbû, her kes li bendê bû ku di vê navberê de şandek hatibe avakirin. Yanî ecebe ne girîng bû Yanî li gel van guhertinên ku vê dawî çêbûn van du sê rojên dawî de şandeke kurdî jî hatibe avekirin? Belê, bê goman Dilbixwîn gelek cara me li vê derê ji xwe me demekî dirêj li ser girîngiya nêzîkbûna Kurda û lihevkirina Kurda derbas kiriye û bû yanî ew konferans bû. Divê Kurd ji wiha bileztir reftar bikin. Divê nirxê demê zanibin. Yanî. 26ê mehê ew konferans derket heta niha yanî pêwîst nedikir ew qas dirêj bibe ku şandeke bi rêk û pêk ya kurdî bê dariştin. Lêdwan hene ku em ê bicivin û em ê nizam bikin lê li ser erdê heta niha tu gavên pratîk li gor em dizanin nehatine kirin. Gerek kurd ji wiha bileztir bikin, gerek xwe amade bikin ji qonaxê re Sûriya roj bi roj guhertin tê de çêdibin. Sûriya ne welatekî statûkoyek lê heye û hêminiyek lê heye. Di navbera 24 demjimêra de dibe ku bûyerên gelekî metirsîdar yan jî veguhêr yanî ku ku rûyê Sûriya biguherin bibin. Ji ber wiha divê Kurd bileztir xwe amade bikin û ji van pêşhatên ku li pêşiya Sûriyê ne zûtir amade bin. Gelekî spas Husên Omer berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, Tora Medyayê ya Rûdawê. Zor spas kak. Spas dilim. Erebî.